Ji xwe li xelkê meyzê bê gihane ku û em hîn li ku mane rebeno. Keçê ya Eyşo, keçê ya Eyşo, keçê wela ez kurd im, bi Xwedê ez kurd im, ez kurê kurda ma, keçê me niha ez kurdî te re daxivim ya Eyşo, ma ez cilkê xwe jî biteqênim, biqetênim. Bavê Teyar, te got ez kurd kurê kurda me ne? Tabî, gerçekten. Ya tu dibêjî pêwîstiya te bi perwerda zimanê kurdî nîne. Of course yes yes. Bavê Teyar, ez karim çend pirsa ji te bikim? Tabî zaten gerçekten yaho yaho kerem bike bi tirkî çi ye? Buyurun ya. Buyurun arkadaş ya. Bir çıkmaklar ha. Yala. Bavê Teyar, ew tiştika ku li ber çavê te navê wê bi kurdî çi ye gelo? Bu. Belê ew. Guzlikler. Bi kurdî çi ye? He? Bi kurdî. Ê helbet bi tirkî guzlikler e û bi kurdî jî guzliko ye û bi erebî jî el guzlik. Mesela Osmano, Eyşo, Teyaro, Abdulo.